Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Selam û rehmeta Rabbil alemin azze ve celle li ser ve temaşevanên zêde qedirgiran ra. We teva bi selama Xuda azze ve celle selam dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Musulmanê ezîz Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Medînê ye. Sala hicretê ye nehay. Resûlê Ekrem aleyhi salatu ve selam ordiya xwe kom dike, dike bi teve ordiya xwe derkeve riya seferê ye. Ordu hate komkirin, nêzîke 3000 esker hate komkirin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rê rawere eskerê xwe sehabiyê xwe kiriye. Ew riya riya Tebûkê ye. Di navberê Tebûkê û bajarê Medînê de 780 kîlometre rê heye. Li Tebûkê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li hember Bîzansiya dikê herbê bikê şerek dikê were avakirine. Ama di wê herbê de şer nêkirin. Bi niyetê şerekî mezin ji bajarê Medînê derdikevin têne Tebûkê, hêviya Bîzansiyan e, Bîzansî nêne wê derê, herb nêkirin, careke din dizivirin têne Medînê. Pêxember aleyhî salatu weselam got ordiya xwe kom kir ji rawinê ordiyê re ji derketinê ordiyê re hereketkirinê ordiyê re di sê roj dimînin Hezretî Elî jî di nav ordiyê de ye. Pêxemberê me Hezretî Muhammed Mustafa ji Hezretî Elî re dibêje ku ey Elî em dikê rêkevin herne Tebûkê ama tu dikê li Medînê li şûna min bimîniye. Ey Elî li Medînê tu dikê wekîlê min wî ye. Hezretî Elî di çelmisê, di kewicê dilê xwe xemgîn dibe. Ya Resûlallah ez jî hez dikim herim. Elî ez dixwazim tu li vê carê li şûnê min li Medînê wî. Elî tu li Medînê bimîne. Ê Elî nas dikinî ri nas dikin. Di nav we temaşevanên hêja de jî ê Hezretî Elî ri nas dikinî hene. Ê Elî ri nas dikinî vê tiştê rind zanin. Mayîn semeda Hezretî Elî ji mirinê hîn zortir e. Mayîn semeda Elî ji mirinê zortir e. Yanî ku Elî derkevê rê, derketinê rê ji Elî re ji mirinê hîn xweştir e. Ê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem emir kir, Ey Elî, tu dikê li şûnê min wî, tu dikê li Medînê wî. Hezretî Elî pir zorê darê, pir zorlanmiş diwê. Hezretî Elî pir dikewicê. Hezretî Elî peyê meydana cengê ye. Hezretî Elî şêrê Rebbilalemîn e. Hezretî Elî xwediyê Heydar-i Kerrar e. Hezretî Elî ê ku Kela Xeyberê bi destê xwe hatî fetihkirine. Semede Elî li Medînê mayîn ji mirinê zortir e, ji mirinê hîn wedatir e. Ama pêxember emir kir Elî dikê li Medînê bimîne ye. Ji hereketkirinê ordiyê re zemanekî nêzîk mayê Elî li Medînê ye munafiqa dest bi propagandê kir. Elî pismamê pêxember e. Elî zavê pêxember e. Pêxember zanê di vî şerî de pir sehabî dikê werne kuştine, semede wê Elî li vê derê dêlê ye. Ji Elî re torpîlekê dike. Di der heqê Elî de, di der heqê pêxember aleyhî selatû weselam de yeke propagandê pir ne xweş munafiq li bajarê Medînê dikin. Hezretî Elî di wê ez careke din herdime ba pêxember aleyhî selam, Belkî min jî qebûl bike, belkî ji wî emrî xwe derbas biwê, min jî teve ordiyê ke. Û tê ba Pêxember aleyhî selatû weselam, Ya Resûlallah, ez jî hez dikim bi te re derkevime seferê. Munafiq di derheqê min de, di derheqê te de wanî wanî tişta dibêjine, Ya Resûlallah, tu îznê bidî, misada te hebê, Ez jî bi we re herime erdê Tebûkê. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî weselem Derdî munafiqa zanê, Pêxember aleyhî selatu weselam zanê munafiqe li ber kîjan fikirê ne. Berî ku Resûlê Ekrem aleyhî selatu weselam ordiya xwe kom bike semede Tebûkê derkeve rê munafiq hatine ba Pêxember aleyhî selam e, Ya Resûlallah me di nav mehellê xwe de mescîdek çêkir. Em dixwazin tu werî mescîdê me du rekat nimê bikî. Yanî tabîr caîz e se minafiqa li Medînê camiyek çêkiriye û dikê açilişekê ji wê camiyê re bikin, Pêxember aleyhî selatû weselam dawete açilişê wê camiyê dikin. Resûlê Ekrem di wê hele bisekinin, hele ez herime şer, ez herime Tebûqê û ez ji Tebûqê vegeriyam hatim, em ê lê binêrine. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam Zanê munafiqe ber çi fikrê ne? Munafiq arî fîtnê, arî fesadiyê dikê di qelbî misilmana de geş bikin, gur bikine. Munafiq dikê fîtneke mezin di nav misilmana de derxin, wê fîtnê mezin jî dikê di camiyê misilmana de derxin. Li hember camiyê, camiyê çêbikin. Li hember dînê Îslamê dînekî di çêbikin. Li hember Îslamê arî fîtnê dikê gur bikine. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem semedê ku va arî fîtnê gur nebê, Elî dibêje tu dikê li şûnê min bimîniye. Semede Elî mayîn ji mirinê hîn zortir e. Ama Elî dikê av bêye av. Bi wê avê jî dikê arî fîtnê bitemirînêye. Û Pêxember, sallallahu aleyhi ve sellem, got dikê rêkevê herê Tebûqê, Hezretî Elî çelmisîye, bi Pêxember aleyhî selam ve dinêrîye bi çavê şil, Resûlê Ekrem, sallallahu aleyhi ve sellem, semedê ku xulqî Hezretî Elî fire bûwê û Hezretî Elî li ba Pêxember aleyhî selatu ve selam bi çiqasî qedr û qîmet e semedê ku fehm bikê ji Hezretî Elî re vê gotinê dibêjê, Ey Elî! Ji Mûsa re Harûn çi ye se, ji min re jî tu ew î, ey Elî. Li ba Mûsa got Harûn çi ye se, tu jî ji min re Harûn î, ey Elî. Tu dikê li vê derê wî ye, ey Elî. Harûn pêxemberek e. Piştê min jî pêxemberlixi tune, ama tu ne pêxember î, ey Elî. Ama ji Mûsa re Harûn çi ye se, ji Muhemmed aleyhî selatu weselam re jî Elî Harûn e. Elî çito Harûn e? Mûsa aleyhî selam wexta ku derkete ser çiyayê Tûrî Sîna li şûna xwe, li şopa xwe Harûn aleyhî selam terikand. Her du birayê hevdu ne, Harûn jî pêxember e, Mûsa jî pêxember e. Harûn tu dikê şopê min li vê derê bimînî, va qewmî me qewmekî cahîl e, ê ji rê derkevê, qulbeyê xwe biguhêrin, îstîqametê xwe biguhêrin. Semedê ku qulbeyî vî qewmî nêguhêrandin, tu dikê li şûnê min wî ye. Ku Mûsa aleyhîselam derdikevê rê, ew qewmê Mûsa aleyhîselam Benî Îsraîl di nav wan de yek heye navê xwe Samîrî ye, hema zêrê alemê kom dike, wa zêrana dihlînê, bi wa zêrana berxeke zêrî çêdike û cimat diwêjê, gelo dibêjê, em ji vê berxê re secde bikin, pûtekî çêdike, qulbê wan tê guhêrandin. Ew qewmî li bajarê Medînê mayî qewmê munafiqa jî eynî wekî qewmê Mûsa eleyhîsselam e ku yek li ser serê wan nesekinê ew ê li ser serê wan dikê bisekinê jî gerek ilmekî xwe yî mezin hewê, gerek îstîqameteke xwe yê pire şebaw hewê û gereke nora Hezretî Elî cesareteke xwe yê mezin hewê. Va wesfana jî tev. Di şexsê Hezretî Elî de hene, semede wê jî Pêxember aleyhî selam Elî li wê derê diterikîne. Ku yekî nolê Elî li bajarê Medînê li şopê Pêxember aleyhî selatu weselam nemawiya, ew qewma jî nola qewmê Mûsa aleyhî selam belkî dikê ji rê derketa. Hezretî Elî radiyallahu anh li wê derê ma, erê semede Elî mayîn ji mirinê zortir bû, ama bi şexsê Elî, bi ilmê Elî, bi ferasetê Elî ew arê fîtnê hate temirandin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ji Tebûqê vegeriya hate Medînê, emir da got herin wê camiyê bişe'tînin, Mescîdî Dirar. Yanî mescîdê zerarli, mescîdê ku zirar jê çêdiwê, cami hatiye avakirine ama ew camiya bi niyetê Îslamê, bi niyeteke xalis, bi niyeteke paqij natiye avakirine. Cami bi destê munafiqa hatiye avakirine, sebebê avakirinê wê camiyê, wê mizgefê fîtne ye, fîtne. Pêxember aleyhî selatu weselam vê tiştê rind zanêdiye, Emir didê wê camiyê biherifînin, wê camiyê bişe'tînin. Mescîdî Dirar li bajarê Medînê bi destê Pêxember sallallahu aleyhî we sellem tê şe'tandin. Li ser şexsê Hezretî Elî. Gerek em jî yek mesaja bisînin. Îro di nav toplumê misilmana de jî arê fîtnê heye. Gerek di nav me de yek şexsê nolê Hezretî Elî xwediyê îstîqametê, xwediyê îlîm, xwediyê şecaatê hebin ku bûne av vî arî fîtnê bitemirînin. Îro di nav misilmana de arekî fîtneyî pirî mezin hatiye dadane. Ev ara gur bîye, peyê nolê Hezretî Elî bi me lazim in, semedê ku va arana werne temirandin. Gelê misilmana, Pêxember, sallallahu aleyhi ve sellem, rind zanibû semede Elî mayîn ji mirinê zortir e, ama ku Elî jî li wê derê bi destê Pêxember aleyhîsselam, bi emrê Resûlê Ekrem li bajarê Medînê nema, di nav misilmana de li hember camiyê misilmana arekî fîtneyî mezin dike bata dadan, Pêxember aleyhî selatû weselam ku ji Tebûqê vegeriya hate Medînê belkî dike lê binêriya wî qewmî qulbê xwe guhêrandiye. Hezretî Mûsa aleyhî selam ku ji Tûrî Sînayê vegeriya hat berê xwe dayê ke vana dînê xwe guhêrandiye ji xwe re dînekî ne ava kirine. Resûlê Ekrem tedbîrê disînê, önlemeke mezin disînê. Pêxember sallallahu aleyhî wesellem hatinê çarşemê ji sêşemê fehm dikiye. Semede wê jî Elî li Medînê li şûnê xwe diterikînê. Semede Elî mayîn ji mirinê pir zortir e, ama bi mayînê Elî arî fîtnê tê temirandine. Xweda Ezze ve Celle ilmekî wekê ilmê Hezretî Elî, îstîqameteke wekê îstîqametê Hezretî Elî, cesareteke nola cesaretê Hezretî Elî nasîbê me teva kî înşeellah. Ew minafiqê di nav me de arî fîtnê gur dikinî, misilmana ji hevdi dixinî, misilmana ji hevdi dûrî dixinî, tirbê misilmana dikolinî, Xweda Ezze ve Celle firsetê nedê wan minafiqana. Îslahê wan minafiqana mumkun e. Xweda Ezze ve Celle wan minafiqana îslah bike, heger ne mumkun e bi navê xwe qehar wana qehr û perîşan bike înşeellah. We teva emanete Rebbil Alemîn Ezze ve Celle dikim, bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.